Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehl illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alul hazne ize şi'te sehla. Gelî temaşevanê hêja dîsa dersa me ya fiqhê dest pê kir, fiqha Îmamê Şafiî. Em hatibûn behsa adabê cum'ê, sunnetê cum'ê ka çi ne. Me got sunnetê cum'ê Meriv ewil yanî xwe bişû. Ev sunnet e. Yanî roja cum'ê hêja meriv neçû îmêja cum'ê meriv xwe bişû ev sunnet e. Ê di dua meriv xwe ji qirêjê paqij bikê, bîna xwe ji xwe xê ev jî sunnet e. Ê sisiya li xwekirina cilê xweşik. Xwekirina cilê xweşik jî sunnet e. Îmam Ehmed riwayet kiriye xeyrê wî jî ji Resûlê Xwedê aleyhî selatu weselam dibêje Men ixtesele yewmel cum'etî summe lebese ehsene siyabihî ve messa tîben in kane indehu summe meşa ilel cum'etî ve aleyhî sekînetu ve lem yetexetta eheden ve lem yu'zîhî summe reke'e ma qada lehu ma qudiye lehu summe intezere hetta yensarifel imamu gufire lehu ma beynel cum'eteynî. Resûlê Xwedê aleyhisselam dibêje kesê ku roja cemê xwe bişû, pişe cilê en xweşik li xwe ke. Bîna xwe ji xwe xwe ke eger balê hebe. Summe meşa ilel cum'etî ve aleyhi sekînetu. Pişa wila bi sekînet here mêja cum'ê wisa ne bi eceletî. Ve lem yetexetta eheden ve lem yu'zîhî. Wisa li ser milê însanan re gav nede. Eziyetê nede kesekî. Piştre ji xwe re du rekaet sunnetê mesela xefîf bike û piştre minê hêviya îmam heta îmam li mêjê xilas bî, xutbê xilas bî. Dibêje gunhê wî yê navbeyna her du cuma de Rabbê alemê efû dike. Gunhê wî yê navbeyna her du cuma de ema gunhê biçûk. Gunhê biçûk efû dibine. A vir de dibêje en cilê xweşik bila li xwe kê. Dibêje efdal jî ew e ku cilê spî bê. Çimkî Tirmizî hedîskî rewayet kiriye, Resûlê Xwedê dibêje aleyhî selam, Elbisû min siyabikum el-bîda, biyada. Elbisû min siyabikum el-beyada fe inneha min xeyrî siyabikum ve keffinû fîha mewtakum. Dibê hûn cilê spî xwe bikin, qencê cilê we cilê spî ne, hûn cilê spî miriyê xwe jî tê kefen bikin. Yanî cilê spî de miriyê xwe kefen bikin û veşêrin. Ê çara sunnetê mêja cum'ê exzu zefrî ve tehzîbu şerî. Meriv neynikê xwe jêkê û miyê riyê xwe û simbêlê xwe jî biedilînê. Çimkî Bezzar hedîskî riwayet kiye, Dibêje Resûlê Xwedê kana yuqellimu asfarahu ve yequssu şaribehu yewmel cumetî. Dibe Resûlê Xwedê neynikê xwe roja cumeyê jê dikirin û simbêlê xwe jê dikir qusand roja cumeyê. Min jî ev jî sunnetekî Pêxember aleyhî selam. Ê pênca tebkîru el mescîdî. Merov ecele here mêja camiyê. Mesela zû here. Û nehêle dereng. Dîsa rawal Buxarî û Muslim. Muslim û Buxarî rewayet kiye an Ebî Hureyre radiyallahu anhu enne Resulullah sallam ji Ebu Hureyre rewayet kiye Ebu Hureyre dibêje Resulê Xwedê aleyhisselam qale gotiye Men ixtesele yewmel cum'etî Divê roja cum'ê xwe bişû Guslel cenabetî eynî mislê şûştina meriv ça xwe cinabê dişû bi wî şeklî meriv xwe bişû. Summe rahe pişe here camiyê. Fekennema qerrebe bedeneten. Dibê her wekî devekî sedeqe dayî hewqa xêr jê re tê. Ve men rahe fi saete saniyetî dibê bi saeta di duwê de here camiyê fekennema qerrebe beqereten. Her wekî çêlekî sedeqe dayî wisa xêr jê re tê. Ve men raha fi saati saliseti divê ku saeta sisa de here camiyê roja cum'ê fekeennema qerrebe kebşen eqrene her wekî beranekî bi qilûç êstorê wa heyî qilûcê wa heyî bike sedeqe wî şeklî ewqas xêr jê re tê. Ve men raha fi saeti rabi'eti ê bi saeta çara de here mescidê camiyê Ji bo xwe dibe roja înê. Fekennema qerebe ducacten. Demekî dereng diçe her wekî mirîşkekî kiribe sedeqe dabê. Ve men rahe fi saet xamisetê ê saeta pênca de herê demekî pir dereng here. Yanî hêja îmam neçûyî li ser minberê xutbe nexwendî. Fekennema qerebe beydeten. Her wekî hêkekî kiribe sedeqe dabê ewqa xêr jê re tê. Feyza xerec el-îmam û hedret el-melaîketu yestemîûne zikre. Bi ji wextê îmam derket ser minberê xutbe bixwînê, wî çaxî melaîket jî qelem defterê xwe didin hevdu, hêdî xêra navîse ji kesekî re, ew jî têne cum'ê de, xutbê de, mizgeftê de, camiyê de guhdarî îmam dikin, guhdarî zikrê îmam dikin. Demekî saeta ewil meriv biçe xêr pir ji min re tê. A di dua xêra wê daha hindiktir e. Heta îmam diçe ser xutbê divê ew xêr meleyket hêdî hew xêra dinivîsin. Sunneta şeşa ê mêja îdê mêja cum'ê selatu rekatenî ende duxul mescidî. Wextê meriv daxilê camiyê bibe, mescidê bibe, meriv du rekaet sunet bike ema xefîf sunet. Ji ber çi rewa Muslim, Muslim hedîskî rewayet dike an Cabir radiyallahu anhu, Cabir Xwedê jê razî be qale gotiye, Qala Resulullah selam pêxemberê Xwedê gotiye aleyhi salatu vesselam Îza caa ehedukum yewmel cum'etî Bi ji wextê hinekî ji hewa roja cum'ê çûne mêja cum'ê. Wel îmamu yextubu haletê îmam xutbe dixwîne di wî esnayî de. Felyerke' rik'eteynî wel yetecewez fîhima. Bilê bila du rik'et li mêj bike û bila xefîf bike, bila ecele bike tê de. Yanî bila erkan û sunetê bîne cih lê ema bila xefîf bike. Wisa giran neke. Bije ev wextê ku xetîb ewil diçe ser minberê wî çaxî bila di rika'a sunet bike. Ema wextê ku xetîb gihişt be sûna xutba xwe û însankî hat ket camiyê de ê wî çaxî bila minê hêviya li mêjê bila sunetê xwe neke. Û wextê ku meriv rûnişt jî wextê meriv çû camiyê rûnişt jî Yanî sinetê ew meriv yê xefîf meriv bila meriv neke. Ew difewitê. Çimkî ev sinet sinetê tehiyetül mescid in. Ê wextê meriv rûnişt hêgî difewitê meriv nikare rabe dîsa li mêj bike wextê xwe îmam xutbe dixwînê. Yanî wextê îmam xutbe dixwînê û meriv jî here camiyê, meriv rûnişt, meriv bila gêrî ewde nebe du rekaet sunet neke. Belkî bila guhdarî îmam bike, xutba îmam bike heta mêj hate kirinê. Sunetê hefta ê mêja cum'ê gere wextê îmam xutbe dixwînê meriv sukût bike. Meriv mijûl nebe. Yani ev jî sunetekî mêja xutbê ye, cum'ê ye. Çimkî Îmamê Buxarî sehîha xwe de rewayet kiriye, Muslim jî rewayet kiriye. En Ebî Hureyre radiyallahu anhu Ebu Hureyre rewayet kiriye. Dibêje en Nebî selam pêxemberê Xwedê gotiye aleyhi salatu vesselam Qale iza qulte li sahibeke yewmel cum'eti ensit vel imamu yextubu feqed legewte. Dibêje wextê ku tu ji hevalê xwe re roja cum'ê bêjî sukût bike, wextê haletê îmam xutbe dixwîne tu wî esnayî de Feqet lexewte te gotinê beredayê ku xêra te ya cum'ê tifewitê. Yanî xêra mêja cum'ê zêde ji te re naye. Ve inde Ebî Dawud ema hedîsa Ebî Dawud rivayet kiriye ji Hezretî Elî radiyallahu anhu. Hezretî Elî jî wiha lê gotiye, dibêje men lexa feleyse lehu fî cum'etî tilke şeyun. Cihê ku gotinê beredayî bê ji roja cum'ê xêra cum'ê jê re naye. Yan ew xêra ku mû teleb dike ji mêja cum'ê ku ji merov re bê, wextê merov gotinê beredayî bêjê ew xêr ji merov re nayê. Adabê roja cum'ê hene. Mesela roja cum'ê merov çi bike? Te dît heftîkî nav. Rojên heftiyê de roja cum'ê heye. Roja cum'ê jî efdelê wa rojê dîtir e. Yanî însanê Misliman gere va adaba bizanbê heta ku kas quweta xwe bikare bîne cih ji bo xêra qazanc bike, xêra kar bike. Ewil yek jê ev e, yek jê sunnet e merov ya roja cum'ê ya şeva cum'ê merov suretê Kehf bixwîne. Ji Quranê suretê Kehf merov roja cum'ê ve xwe şeva cum'ê bixwîne ev sunnet e. Ev jî adabekî roja cum'ê ye. Rewe Nisayî an Ebî Seîd el-Xudrî da anhu, Nisayî rewayet kiriye ji Ebû Seîdê Xudrî, Bijî enne Nebîye sallallahu aleyhi ve sellem, Divê Resûlê Xwedê qale gotiye, Men qere'e sûretel Kehfî fî yewmil cum'etî ada'a lehu minen nûrî ma beynel cum'eteynî. Divê ku roja cum'ê sûretê Kehf bixwînê, divê navbeyna her du cum'a de yanî ronahî jê re çêdibe, demekî gunhê wî pê tê efûkirinê. Yanî ronahî navbeyna her du cum'a de jê re dibe nûr e, xêr jê re te nivîsandinê. Ê di dua jî yusenul iksaru min ad-dua'i yewmiha ve leyletiha. Dibêje sunnet e merov roja cum'ê, şeva cum'ê pir dua bike. Pir dua bike ev jî sunnetekî ê şeva cum'ê, roja cum'ê ye. Çima jî lima rewahul Buxarî, Buxarî rewayet kiriye, Muslim jî rewayet kiriye, en-Nebî sallallahu aleyhi ve sellem dibê Resûlê Xwedê Zekere yewmel cum'etî behsa mêja roja cum'ê kiriye feqale gotiye, Fîha sa'etun la yuwafiquha ebdun muslimun Dibê saetekî li roja cum'ê şeva cum'ê de heye. Însanekî musluman rastî wê saetê nayê û huwa qaimun yusallî ew jî rabe li mêj bike, yes'elullaha teala şey'en ku tiştekî ji Xwedê bixwazê, îlla atahu iyyahu îlla Xweda dua wî qebûl dike didiyê. Demekî şeva cum'ê roja cum'ê de saetekî heye eger dua mû rastê wê saetê werê merov dua bike dua merov qebûl dibe. Vica ji ber wê her saetî merov dua bike ev jî sunnetekî roja cum'ê û şeva cum'ê ye. Vica pêxemberê Xwedê îşaret kiriye gotiye yanî saetekî hindik e demekî qasekî mudekî pir hindik e hat wê esnayî de merov rastê wê esnayî bê wê wextî werê merov dua bike dua merov qebûl dibe. Ê sisa jî roja cum'ê şeva cum'ê merov zehf zehf selawat li ser pêxember bêne ev jî aleyhi salatu selam ev jî sunnetekî roja cum'ê û şeva cum'ê ye. Yani hem şev hem roj merov selawata pir ser pêxember bêne ev jî sunnet e. Çima jî li hedîsê çimkî ev hedîs heye Ebû Dawud rivayet kiriye dibêje inne min afdali eyyamikum yevmel cum'etî. Dibêje en afdalê rojê we roja cum'ê ye. Demek ki tu roj wekî roja cum'ê bi qedr û qîmet li ba Rabbê alemê tune ye. Feeksirû aleyye min salatê fîhî. Dibê hûn zehf selawata li ser min bidin şeva cum'ê roja cum'ê. Fe inne salatekum me'rûdetun aleyye. Dibê wextê ku hûn selata bidin ser min ew selat erzê min tê kirin yanî ji min re tên erzkirin dibên filan kesî selawat ser te daye ez pê dihesim Resûlê Xwedê dibêje ez selawatê we dihesim. Ca ji ber wî qasî roja cum'ê û şeva cum'ê merov pir selawata ser pêxember bîne aleyhi selam ev jî sunnetekî ê roja cum'ê û şeva cum'ê ye. Em hatin li ser Mêja sunnet, salatun nefil. Yanî nefil mana ziyade ye. Istilahî mana wê jî ji xeyrê ferza mêjê zêde merov dike, jê re dibêjin suretê salatun nefil. Çima jî gotiye nefil? Çimkî zêdeyê ferda merov dike, mana nefilê jî mana ziyade ye. Vica nefil muradifê sunnetî ye, mendûbî ye, mustehebî ye. Yanî ji vana teva re tê gotin Sunnet, nefil, mendûb, mustehab. Yanî ji mêjê sunnet re ji vana tê gotin. Vica ev mêjê sunnet jî du qismê hene. Qismekî jê ne sunnete merov cemaetkî bike. Qismekî jê sunnete merov cemaetkî bike. Vica qismê ku ne sunnet bê tê de cemaet jî ew jî du qismê hene. Qismekî jê tabi'ê li mêjê ferz in. Yani mêjê ferz e tê kirin. Wekî rewatiba. Yanî wextê merov mêjê ferz dike, merov suneta jî pê re dike. Qismek jê ne tabi'ê mêjê ferd in. Mesela mêja Salatü Duhayê ne bi mêja ferd tê kirin, mêja tehecuda ne bi ferd tê kirin. Vica ew qismê ku tabi'ê ferdan e, em ê yek û yek û behsa wana bikin. Mesela yek jê ê ku tabi'ê ferda, ferda re tê kirin, ew jî du qismê wê hene. Mueked hene, xeyrî mueked hene. Mueked demekî pir xêr in, xeyrî mueked ne wekî wa xêr in. Yanî mueked meriv dikare wiha jî bêje, yanî tu ca Pêxember Selam terk nekiye, ne seferê de ne te'derê de terk nekiye kiriye. Ê xeyrê mueked kîjan in? Ew e ku ca na seferê de Pêxemberê Xwedê terk kiriye, nekiriye. Mueked kîjan in? Mueked jî vana ne. Mesela du rikaet berê mêja sibê. Du rikaet meriv berê mêja sibê kî ev sunetê mueked in û tabi'ê ferdan e. Jê tê gotin rawatib jî. Du rikaet berê mêja nîvro. Ev jî muekked in. Yanî pir xêr in. Ve rekateynê ba'dehu du rikaet piştê li mêja nîvro jî. Ve rekateynê ba'del mexribî. Piştê mêja mexribê jî du rikaet in. Demekî her çar rikaetê berê mêja esrê ew ne muekked in. Ve rekateynê ba'del îşayê piştê mêja eşê jî du rikaet. Demekî bîn deh rikaet. Du rikaet berê mêja sipê. Çar rikaetê mêja nîvro ev bû şeş. Di du piştê mêja mexrebê, di du piştê mêja eşayê. Wî deh. Rewel Buxarî û Muslim. Muslim û Buxarî her du jî rewayet kiriye. An İbn Ömer radiyallahu anhu İbn Ömer radiyallahu anhuma Xwedê her du jî razî bê qale gotiye Hafiztu min en-Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem eşre rekaatin. Dibê min deh rekaat ji pêxemberê Xwedê hifiz kiriye girtiye rekateynê qebla zuhrî. Dibê du rekaat berê mêja nîvro. Ve rekateynê ba'dehuma. Du rekaat piştê li mêja nîvro. Ve rekateynê ba'del mexribî fî beytihî. Du rekaat jî piştê mêja mexribê pêxember mala xwe de li hundirê malê de dikir. Ve rekateynê ba'del îşa fî beytihî. Du rekaat jî piştê mêja eşê pêxember ew jî li mal de dikir, hundirê mala xwe de, hucra xwe de dikir. Ve rekateynê qebla salatu subhê. Du rekaat jî beriyê beriya mêja subhê. Mêja fecrê, mêja subhê. Kanet sa'eten la yudxelu alen nebî sallam fîha. Dibe ew saetekî wisa bît kes nediçû ba pêxemberê Xwedê. Pêxemberê Xwedê li mêj dikir kes nediçû balê wê saetê de. Yani ew saeta ku her du sinetê rewatibê ji beriya mêja sibê dihata kirinê, saetekî wisa bî kes nediçû ba pêxemberê Xwedê aleyhissalatu vesselam. Hat dibê me ev her deh rikaetê hene ji pêxemberê Xwedê girtine, demekî ev her deh rikaet Sunnetê muekked in. Yanî pir xêr in. Ema ji vana teva xêrtir her du rikaetê fecrê ne. Her du rikaetê mêja fecrê ji teva xêrtir in. Çima jî çimkî Buxarî rewayet kiriye, Muslim jî rewayet kiriye, an Aişete radiyallahu anhuma anha ji diya me Aişe rewayet kiriye gotiye, qalet gotiye, Lem yekunin nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem ala şeyin min newafili eşedde teahuden minhu ala rek'eteyl fecrî. Dibê pê Resûlê Xwedê aleyhissalatu vesselam diya me Aişe dibêje. Dibê diya me Aişe dibêje Resûlê Xwedê ji newafila yanî sunneta en ê ku muhafize dikir serê bernet da ehemiyet didayê her du rikaetê mêja fecrê bîne. Yanî sunnetê mêja fecrê bîne. Yanî ji va sunneta en ê ku ehemiyet zêde didayê û muhafize dikir bernet da her du rikaetê berê mêja sibê bîn. Ema Sunnetê xeyrîmuekked kîjan in? Sunnetê xeyrîmuekked. Sunnetê xeyrîmuekked jî du rikaet berê mêja nîvro. Du rikaet berê mêja nîvro. Rewel Buxarî, Buxarî rewayet kiriye an Aişete radiyallahu anha. Ji diya me Aişe. Buxarî ji diya me Aişe rewayet kiriye dibe enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem Bi Resûlê Xwedê kane la yede'u erba'en qebla zuhrî. Divê Resûlê Xwedê tu ca yanî terk nedikir çar rikaet sunet berê mêja nîvû dikir. Demekî di du muekked di du xeyrî muekked. Ve rekateyni qeblel ğedatî. Du rikaet berê mêja sibê. Demekî çar rikaet berê mêja nîvû hene di du rikaet tewatibin di du xeyrî di du muekked in di du jî xeyrî muekked in. Welê Muslim hedîsa Muslim jî riwayet dike dibê kane yusallî fî beytî. Diya min Ayşe dibêje pê Resûlê Xwedê di mala min de li mêj dikir qebla zuhrê erbe'en. Ji beriya mêja nîvro çar rik'et kirin. Demekî di du muekked di du xeyrî muekked bî. Summe yexrucu feyusellî binnasî piştre derdiket pêşiya insana li mêj dikir. Summe yedxulu feyusellî rik'etîne piştre daxilê hucra min dibî dîsa du rik'etê dîtir jî dikir. Û weyezîdu rik'eteyne eyda be'deha. Resûlê Xwedê dîsa piştê nîvro du rik'etê dîtir jî dikira. Çimkî lîma rewahul xemsetu we sehehu Tirmizî bije her pênc rawiyê hedîsê rewayet kirine û Tirmizî jî gotiye ev hedîs sehîh e. En Ummê Hebîbe radiyallahu anhu ji Ummu Hebîbe hatiye rewayet kirinê qalet gotiye Semi'tu Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem yequlu Demiş Resûlê Xwedê seh kiye wî jî digot Men salla erbe rekatin qebla zuhrî û erbe'an be'deha herremehullahu alen narî. Dibêje ku çar rik'ata berê li mêja nîvro bike û çar rik'ata jî piştê li mêja nîvro bike, Xuda Celle Celaluhu bedena wî heram dike li ser agirê cehennemê, agirê cehennemê înşillah ew beden nayê şewitandin. Demekî vir de jî tê fêhmê çar rik'at berê nîvro û çar rik'at piştê nîvro. Du rik'at muekked, du rik'at xeyrî muekked. Piştê nîvro jî du rik'at muekked, du rik'at xeyrî muekked in. Dibê cum'e jî wekî mêja nîvro ye. Yanî wextê merov mêja cum'ê dike, merovê çar rik'ata berê bike û çar rik'at piştê bike. Waya xwe du rik'at muekked in, du rik'at xeyrî muekked in. Ew jî eynî wekî li mêja nîvro ye. Çimkî mêja cum'ê jî bedelê mêja nîvro de ye. Sunnet e merov beriya mêja cum'ê jî çar rik'ata bike, piştê wê jî çar rik'ata bike. Du rik'at muekked, du rik'at jî xeyrî muekked in. Muslim rivayet kiriye ji Ebu Hureyre radiyallahu anhu qale gotiye, qale Resulullah peygamberê Xwedê gotiye, Îza salla ahadukum l-cum'ate felyusalli ba'daha arba'an. Bije wextê ku hinekî ji we hinekî ji we mêja cum'ê kirin, felyusalli ba'daha arba'an. Bila piştê mêja cum'ê jî çar rik'ata bikin. Demekî du rik'at Muekked du rekaat jî xeyrî muekked in. Ve rewe Tirmizî, Tirmizî jî rewayet kiriye, enne Ibn Mes'ûdin radiyallahu anhu kane yusallî qeblel cum'etî erbe'an ve ba'deha erbe'an. Tirmizî dibêje Ibn Mes'ûd ji beriya mêja cum'ê çar rekaat li mêj dikir û piştê mêja cum'ê jî çar rekaat dikir. Ê ve zahiru ennehu tewqîfun. Zahir demek ki ev hedîsanê hedîsa mewqûf e. Yani İbn Mes'ud rivayet kiye ama çimkî ji Peyğamber Sam elimiye. Ji Peyğamber Sam elimiye lema wisa dibêje, lema dikir. Yani İbn Mes'ud haşa ji ber xwe de nedikir, demek ki Peyğamber Sam dîtiye ku kirî lema wî jî kiriye. Ji ber vê ev hedîsane mewqûf e li ser İbn Mes'udî Mes'ud dîtiye ku peyğamberkî zaniye ku kirî lema wî jî wisa dikir. Erba rekatin qebla ferîdetil esrî. Çar rekaat ji ya mêja esrê ne jî xeyrê muekked. Çar rekaat berê mêja esrê jî hene ema xeyrê muekked in. Çimkî Tirmizî rivayet kiriye gotiye ev hedîs jî hesen e. En İbn Ömer radiyallahu anhuma İbn Ömer rivayet kiriye gotiye enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberê Xwedê aleyhi selam qale gotiye Rahimallahu imra'an salla qabla al-asri arba'an. Dije rehma Xwedê li wî şexsî bê Ew mirovê ku ji ber ya mêja esrê çar rik'et nimêj suneta bike. Ema dibê we yusellîha rek'etên rek'etênê. Dibêje Peyamberê Xwedê didu didu dikirin. Ne ku çar rik'et bi hevdu re dikir. Belkî her du rik'eta silam dida, radibî du rik'etê dîtir jî dikir. Çima jî dîsa Tirmizî rewayet kiriye û xeyrê Tirmizî jî an Elî radiyallahu anhu ji Hezretê Elî. Dibêje Kane Nebî sallallahu aleyhi ve sellem, dibêje Peyamberê Xwedê yusellî qeblel esrî erbe'e rekeatin yefsilu beynehunne bi teslîmê. Dibê Resûlê Xwedê ji beriya mêja esrê çar rekaet dikirin ema fesil têxiste navbeyna her çar rekaeta de. Yanî her du rekaeta silam dida. Her du rekaeta silam dida. Ve reketanê xefîfetanê qebla salatul mexribî. Ji beriya mexrebê jî du rikaetê xeyrê muekked hene ema xefîf merov dikê. Du rikaetê xefîf merov ji beriya mêja mexrebê bike ev jî sunetê xeyrê muekked in. Çima jî çimkî lima rewahul Buxarî dîsa Buxarî rewayet kiriye we Muslim Îmam Muslim jî rewayet kiriye. En Enesin radiyallahu anhu ji Enesê kurê Malik radiyallahu anhu qal dibêje. Kunna bil Medînetî. Dibêje Enes dibêje em Medînê bûn. Feiza ezzene el muezzinu li salat el mexribî. Ji wextê muezzin ji bo mêja mexribê ezan dixwend. Ibtederu suwara. Divê sehabî baz didana baz didana pişt wa stûnê camiyê de. Yani baz baz didana pişt wa stûna de ferkeuna reketin reketinê. Divê her yekî ji xwe re du rekaet li mêj dikirin. Heta enil xerîbe le yedxul mescide divê heta însankî xerîb wextê dihata camiyê feyehsebu enne salate qed sulliyet. Zan dike ku mêj hatiye kirinê Ji ber ku min kisetê men yusalî hema. Çimkî ê ku ew her du rikaet mêj dikin pira dikira, pirê sehabiya dikira, digot qey ji xwe mêja xwe kirine ev sinetê xwe dikin vana. Demekî ji beriya li mêja mexribê jî du rikaet meriv sunet bikê ew jî sunetê xeyrî muekked e. Ema sunete dîsa en yusalliya reketine xefîtine qebla salat el-îşayê. Sunete meriv du rekaet sunetê xeyrê muekked bikê ji beriya meja eşayê. Ev jî Buxarî Muslim rivayet kiriye an Ebdullah bin Muxeffil radiyallahu anhu qale qale Nebiye sallam dibêje Resûlê Xwedê gotiye beyne kulli ezaneyne salatun. Gotiye navbeyna du ezana yanî navbeyna ezan û qametê de limêj heye. Ê wextê ku mesela mirov berê mêja eşê ezan bixwînê û qamet jî ezanek tê hesabê, navbeyna her dua de mirov dikare du rikaet sunet bike. Ji beyne kul ezenê salatan selasen yanî sê cira pêxemberê xwe dê wisa tikyar kiye lîmen şa şêre gotiye dawiyê gotiye ê ku bixwazê ê ku dixwazê dikare bike. Riwayet kî dew halê dibêje. Dibêje beyne kulli ezanê salatun beyne kulli ezanê salatun. Bêje navbeyna her du ezana de yanî ezan û qametê de limêj heye. Navbeyna du ezan û yanî ezan û qametê de limêj heye. Cara sisa pêxemberê Xwedê dibêje fi saliseti limen şaa. Yanî ê ku bixwazê. Yanî sê cara wisa tekrar kiye, cara sê jî gotiye limen şaa ê ku bixwazê bila bike. Yanî xeyrê muekked e. Mirov bike xêr ji mirov re tê. A vir de Sohbeta me ya fiqhê xelas bî heta sohbetekî dîtir hûn tev bên xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.